Komeleya mafê mirovan İHADê, raporta 2019 yel Tirkiye binpêkirina mafê mirovan weşand. Raporta ku ji ber matirsiya vîrusa koronayê bi derengî hate belevkirin de, di sala 2019 de mafên jiyanê 440 kesan hatiye binpêkirin. Li gor amaran, hêzên ewlehiyê midaxeleyê 1344 civîn û xwepêşandanan kiriye. Rêveberê şaxa İHADê, Yanqerê Fatîn Kanat Amajetkê, di heyama vîrusa koronayê de binpêkirinên mafê mirovan zêdetir bûne. û tevîveyekê jî, hikûmet bersivê nade serlêdanên wan yên di vî warî de ku ew jî dibe sedema zêdebûna binpêkirina hin mafên din. Uluslararası sözleşmelerin tamamını. Desthilata heyî serlêdanên derbarê binpêkirina mafê mirovan da di pişt ku hêxura davêje û wisa dixuye ku ev heyama vîrusa koronayê bo xwe kiriye wek firsendekî. Bi taybetî yasaya înfazê nihaqiyeke mezin derxist holê. Ji bilîvan yekem care di proseyeke wisa da gelek kesan bo pêdiviyên xurek û paqijiyê serlêdanên İHADê kirin. Yanî ji hemû aliyan ve embûyerên binpêkirinan dibihîzin. Lê ya esil ew e ku di vê heyamê de hemû alî piştgiriya hev bikin. Jaliyekî din ve hate diyarkirin ku, di sala 2019 de dencama midaxeleya hêzên ewlehiyê ya civîn û xwepêşandanan de 3935 kes rastî kiryarên xirab û îşkenceyan hatine. Hüsnûn Dilê damezrînerê İHADê û parêzer e dibêje, di heyama vîrusa koronayê de hikûmet polîtikayeke cudager dimeşîne û kesên dış polîtikayên wê jî ji vê vîrusê naparêze. Hukuk devletinde olmayacak bir uygulamadır. Hükümet vek ku ev virüs li nav kesên fikrên wan cuda û kesên muxalif belav nabe tew digerin. Lêbelê rêxistinên netewên Yekbûyî û Komîteya İşkenceyê ya Ewropayê rapor ragihandin ku devê pêşî girtiyên di girtîgehan da bên parastin û bo vê yekê jî bergirî bên girtin. Lêbelê hikûmeta Tirkiye mixabin wan raportan piştguh dixe. Em ne di rewşeke baş danin û hevceyê divê proseyê de her tişt eşkere bê veşandin. Herwiha Komeleya mafê mirovan rakan ku di sala 2019 de hem duwarê mafên jiyanê hem jî duwarê azadiyê de mafên jinan hatine binpêkirin. Li gorî vê raportê ji ber tundiya mêran 431 jinan canê xwe ji dest daye û 359 jin jî birîndar bûne. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.